Yên ku stratejiya wan tirkbûn be, nikarin alayên Tirkiyeyê yên li Herêma Kurdistanê rexne bikin. Ji şeva borî ve mijara alayên ku ji ber serdana Erdogan a Hewlêrê li kolanan hatine daliqandin di medyaya civakî de bûye rojeva sereke. Hin kes li hemberî alayên tirkan bi rastî bi hestên welatparêziyê tevdigerin. Lê ev beşek biçûk ji wan in yên ku rexne dikin. Derdora PKK'ê jî heye ku ev mijar veguherandiye kampanyayeke mezin. Em vê ji van rexneyên bi niyeta baş cuda dikin. Ji ber ku di vê mijarê de helwesta wan bi tenê dirûtî, xayîntî û dijminatî ye. Tenê hewl didin vê mijarê ji bo kampanyaya xwe ya li dijî Barzanî û PDK'ê bi kar bînin. Alên ku ji ber serdana Erdogan hatine vekirin zêde ne yan na, cihê nîqaşê ye. Herêma Kurdistanê ji aliyê dewletên kolonyalîst yên herêmî û bi hinek rêxistinên bi ser wan dewletan ve hatiye dorpêçkirin. Li Rojhilata Navîn hevsengiyên ku nayêne înkarkirin hene. Li Rojhilata Navîn tu nikarî li gora ku tu jê hez dikî û an jî jê hez nekî siyaset û dîplomasiyê bikî. Peywendiyên Herêma Kurdistanê li gel Îraq û Tirkiyeyê di çerçoveya vê erkê de ne. Mijara mezinbûna têkiliyan dikare were nîqaşkirin û şîrovekirin. Lê hêza herî dawî ku vê şîrovê bike pkk ye. Ji ber ku stratejiya pkk tirkbûn e. Ji sala 2000 û vir ve Ocalan û pkk dest dane hev ji bo ku kemalîzmê û ala tirkan li kurdan xweş bikin. Vir û wir de ji mîtolojî, serborî û dîrokê jêgiran berhev dikin. Em van hemûyan li hêlekê bihêlin. Vîdeoyên Ocalan yên îtirafan li ber çavê rayedarên dewleta Tirk 40 teqla diavêje û dibêje, Ez dixwazim xizmetkarê dewleta xwe ya Tirkiyeyê bim. Diya min Tirk e, firsendên bide min ku ez şivanê Colemêrgê jî fêrî Tirkî bikim. Ew PKK'yiyên ku ji bo Apo diçin sucdê û ew Apoyê ku nehê sêderedan hemî nirxên netewa Kurd firotî dewleta Tirk, nikare bi dijberiya ala ku li Hewlêrê hatî daliqandin bibe welatparêz. Parsekên ber deriyê dewleta Tirk nikarin şerefa welatparêziyê temsîl bikin. Têkiliyên PDK'ê yên Başûrê Kurdistanê bi Tirkiyeyê re şefaf in û pêwîstî bi maskekirinê nîne. Lê pkk ne wisa ye. Abdullah Ocalan ji 15 Şibata 1999 heta niha bi dehan hevdîtinên veşartî bi rayedarên dewleta Tirk re pêk aniye. Rayedarên PKK li Bruksel û Enqereyê, Îmraliyê bi rayedarên MÎTê û AKP'ê yên Tirk re bi dehan hevdîtin kirin. Li pişt perdeyên veşartî şevekê Efrîn radestî artêşa Tirk kir û bi kolana xendekan hemû Bakurê Kurdistanê radestî dewleta Tirk kir. Ocalan û rêxistina wî ala Kurdistanê ala rengîn li her cihê ku lê çalak bû şewitandin û qedexe kirin û bi tevlibûna tevgera Kurd li Bakurê Kurdistanê kirin dîvelokê Kemalîzmê. Wêneyên Apo û Atatürk bi hev re dihatin bilindkirin. PKK di mitîngên Bakur de ala Tirkiyeyê dida destê ciwanên Kurd. Ew PKK ya ku di bin telîmata dewleta Tirk de tevdigere nikare ji kesê re behsa welatparêziyê bike. Mesele ewqas zelal e. Loma jî em dibêjin yê ku dujina bike dînê min divê pêşî li dînê xwe binêre. YNK partiyeke ku Kerkûk li ber çavên hemû dinyayê firot. Îca wê rabe û şîretên welatparêziyê li PDK'ê bike, çi sabûn nikare xiyaneta PKK'ê paqij bike. Rêveberên PKK'ê Besê Hozat û Ayten Dêrsim bi serê xwe diqîrîn, Şengal ne Kurdistan e û li Iraqê li ser milê ciwanên Kurd ala Heşdî Şe'bî didaliqînin û wan dikin çeteyên Şîeyên Iraqê û Heşdî Şe'bî. Em qebûl nakin yên ku bi navê rojnameger û rewşenbîr xwe didin nasîn, lê yek gotin ji vê xiyaneta PKK'ê re nabêjin, pey re ala Hewlêrê rexne dikin. Em jî ji wan re dibêjin, hûn sextekar in. Em meydanê ji bo siyaseta şerê taybet yê PKK û YNK'ê nahêlin. Yên Hewlêrê rexne dikin ew ê pêşî li xwe binêrin û heddê xwe bizanîbin. Divê her kes vê bizanîbe, zikata welatparêziya bizava Barzanî têrî PKK û bi dehan tevgerên wekî PKK'ê dike.